ریوبریا پلیسین پارێزگا دهوکê amarên rîdanên sala 2018 belav kirin. Di Kongerekê Rojnamevanî da berpirsê ragihandina polîsên dihokê amarên ev salayên keysên tawan û rîdanan aşkera kirin ku 55 tawanên kuştinê û 47 tawanên xwe kuştinê li sînorê parêzgeha dihokê hatine tomar kirin. Tawana şemya pitir jî hatiye rîdan tawana fêlbaziyê ye ku 1735 keys hatine tomar kirin. Rîdanên kuştinê an ku tawanên kuştinê yên zalama 42 kesin, yên afreta 13 kesin, xwekuştina zalaman 36 kesin, xwekuştina jinan 11 kesin, dizî 612 kesin ku 92 sadê ew jî hatîne aşkera kirin. Teşqele an ku fêlbazî 1735 kêşene ku zorbey an ku zortirî hemî kêşeya kêşên fêlbaziyên hatine tomar kirin ev sala da. Pitir ji 180,000 kesan seredana bingeh û nivîsîngeh û girtîxanên ser bi polîsên dihokê vekiriye. 40 kes serbazirganîkirin û bikarînana maddên bêhuşker hatine desteserkirin. Her wisa 514 kes jî ser xirabkarînana mobaylê û torên civakiyên internetê hatine desteserkirin û rewanekirin bû dadgehê. Çendîn tûmetbar jî li ser keysên sextekarî û qumar û meyvexwarin û şerçûnê hatine girtin. Ev kesên sera maddên bêhuşker hatine desteserkirin ji lê rêveberiya polîsan ve tenê 40 tûmetbarin. Sera sextekariyê 54 kes hatine desteserkirin. Sera xirabkarînana mobaylê û torên civakî û internetê bi şêwekê giştî 514 tûmetbar hatine desteserkirin û hatine rewanekirin bû dadgehê. Sera qumarê maddê 389 38 kes hatine desteserkirin. Sera meyvexwarinê ku li cihên qedexekirî û li cihên giştî vexwarîne 566 kes hatine desteserkirin. Hevvalatiyan jî pirêka polîsên dihokê nêzîkî 4 defterên dolarî û pitir 5 milyon dînarên Iraqî û 765 gramên zêrî û çend mobaylek bi xudanan zivrandîne. Dîsan 56 kesên berzebûyî jî ji zarok û sinêlew dan emr û xudanpêtiviyên taybet bû malên wan hatine vegerandin. Welatiyan pirêka polîsên dihokê kujmekê zorê parey bi xudanan zivrandîne demê dîtîn. Hemî pêk vetken sê defter û noto 4 waraqe wekû parê dolar hatiye zivrandin. Her wisa 5 milyon û 300 hezar dînarê Iraqî jî, her wisa 765 gramên zêrê jî 56 kesên berzebûy ku sinêl bûyne, her wisa zarok bûyne û dan emr bûyne û xudan pêdiviyên taybet bûyne. Demê hatîne berzekirin pirêka polîsa û pirêka peycên polîsên dihokê bû xudanan hatîne zivrandin. Li sala 2018 ji mareka meziniya tawan û rîdanan li rêveberiya polîsên parêzgeha dihokê hatine tomar kirin. Li dîf amaran ji haletên kuştin û xwekuştinê berevzêdebûnê diçin. Amed Birîfkanî, Kanalê Osmaniyê Peyam, Dihok.